Birêz Send Harîp Bersom, endamê şanda danûstankariya Rêveberiya Xweser digel hikûmeta demkî ya Sûrî niha li Qamişlo digel me ye. Birêz Send Harîp, dema te baş be. Heke em ji wê dest pê bikin gelo yanî di niha de hîç kenalekê peywendiyê gotûbêjeka we digel Şamê de heye an hemû rawestiyane? Silav ji we re û ji temaşevanên Kurdistan 24 re. Helbet em karin bêjin di van roja de rewş gelekî aloz e. Pêwendî heye, danûstendin hene taybet li Dêr Hafir derbarê Tê Hafir û Meskene li rojhilatê Helebê ku rewş li wê deverê aloz e wan hemû jî dizanin. Hûn dibînin ku artêşa Erebî ya Sûriyê li wê deverê çekên zêdetir şandine, hêzên zêdetir şandine heta ku şerê hêzên Sûriya Demokrat bike. Belê pêwendiya me li gel aliyê Emerîkî jî heye ku wekû aliyekî navbênkar e di navbera me heta ku şer di navbena HSD û artêşa Erebî ya Sûriyê de çînibe. Danûstendin têne kirin ji bo vê rewşa aloz ya li gundewarê Helebê. Em hêvî dikin ku ev pêwendî bigihê serî û danûstendin careke din dest pê bike û çareseriya siyasî ser bijardeya serbazî de be ji ber ku bijardeya serbazî gelekî xerab e hikûmeta Sûriyê niha li dijî Hesedê bi kar tîne. Belê kewata pêşveçûn hene, te dît gereka Amerîkê li Reqayê ber bi Dêr Hafir ve çûye. Tombarek şanderê Amerîka gelek bi girîngî behsê hindê kir ku em hewl dideyn astê tundiyê kêm bikin, gotûbêj careke din dest pê bikin. Kewata di çarçivê ew hewlên îro hebûne, ew peyamên îro hebûne gelo karîgeriya wan li ser mesarê gotûbêjan. Ez di wê baweriyê de me ku rola Amerîkî roleke gelekî giring e ji bo ku devera me aram bibe, aramî li devera me hebe, her wiha çareserî hebin ji bo hemû pirsgirêkên heyî di navbera aliyan de li Sûriyê, ev jî ji berjewendiya Amerîkayê û ji berjewendiya hemû welatên cîran e jî, cîranên Sûriyê, ji bo wê yekê tişta ku em dibînin destêwerdaneke erênî ya Amerîka di karûbarên Sûriyê de heye, ne tenê rawestandina aloziyên li Dêr Hafirê, ew dixwaze ku rêkeftina dehê Adarê jî careke din aktîv bibe di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê di demên derbasbûyî de ev rêkeftin hatibû rawestandin, hatibû tu pêşketin di nava vê rêkeftinê de nehatibû kirin. Gelekî em wekû wekû Rêveberiya Xweser û Hesedê em riştin li ser wê yekê ku Rêkeftina dehê Adarê were cîbicîkirin, wek hûn dizanin aresteya hikûmeta Sûriyê û destêwerdanên derve hebûn di nava karûberên hikûmeta Sûriyê de hişt ku ev rêkeftin negihê serî lê wek dibêjin wê demê jî rola Amerîka rola Amerîka ne gelekî aktîv bû yan çalak bû ji bo cîbicîkirina vê rêkeftinê. Em wekû Hesedê û Rêveberiya Xweser em rijin li ser cîbicîkirina rêkeftinê û daxwazê ji welatê garantîkar taybet Amerîka dikin ku roleke gelekî baş di vê derbarê dibirîze heta ku rêkeftina dehê Adarê were aktîvkirin û lêtêgihiştin di navbera her du aliyan de kirin û devera me jî were aramkirin, Sûriye hemû jî aram bibe. Belê, birêz Senharîp, di navbera rolê Amerîka û rolê Tirkiyê de, helbeta rolê Tirkiyê tu zanî, Êdî ew bi cidî ye ku Hesedê di çarçovê ku ew dibêje tak bi tak çekên xwe firê bidin, tevlî artişa Sûriyê bibin êdî piştevaniya Sûriyê li van operasyonan dike bi eşkere. Wezîrê Bergiriya vê welatî piştevaniya operasyonên Helebê kirine û di çarçovê hewlên Amerîka jî bo çareserkirina rewşê, tenakirina rewşê, destpêkirina gotûbêjan û rêkeftina dehê Adarê. Rolê her du welatan gelo ku berûvajiyayê kadû ye li gor ewa tête dîtin ser erdê kîj bihêz e, wê kîj ser bigire? Tişta ku me bi çavê xwe dît di vê dema dawî de yan jî piştî rêkeftina dehê Adarê û heta heta şeşê vê mehê ew aloziyên li Helebê çêbûn, rola Tirkiyê roleke bihêz û bi bandor bû li ser hikûmeta Sûriyê bi rastî. Destêwerdanên destêwerdan destêwerdan kirin nehiştin ku pêşketin di nava danûstandina de bêre kirin di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyê de. Rêveberiya Xweser pêwendiyeke ne rasterast li gel Tirkiyê me hebû, me digot ku me dixwest roleke erênî ya Tirkiyê hebe li ser van danûstandinan. Em naxwazin ku roleke Tirkiyê ya nerênî hebe, em naxwazin nakokî zêdetir bibin. Em dibêjin ku rola Amerîka Niha roleke avaker e, dixwaze Sûriye aram bibe li şûna ku şer û alozî çêbibin. Niha şer heye, bêguman hestkarî berdewam navbeyna Hesedê û hikûmeta Şamê hebûne, Rêveberiya Xweser eger em bêjîn şer rû daye, navbeyna wan de xwîn hatiye rejandin, tevlîhevî heye, li Dêr Hafir jî gefa li hev du dixwin, senger beramberê hev du girtine. Ji bilî ew bîrkirina wan hey û ya vir rexê hey gelo tu dibînî hîç baweriyek êdî maye di navbeyna we û desthelata niha ya veguhêz ya Şamê de? Çiqas gotûbêj hebin rêkeftin jî hebin lê derencamekê konkirîtî hebît? Bawerî nebû, bi rastî beriya niha jî ew baweriya ku me texmîn dikir nebû beriya niha jî, niha jî ev bawerî bêhtir jî têk çû bi rastî, bi yekcarî nema piştî bûyerên Şêx Mesûd û Eşrefiyê û tişta ku li herdu Taxan ew tawanên hatine kirin û ew koçberiya xelkê hate kirin. Lê ji bo ku em şerên bêhtir û azarên bêtir jî bi ser xelkê ve neyê pêwîst e pêwîst e karekî baş were kirin, pabendbûn bi danûstendina were kirin, pabendbûn bi çareseriya siyasî hebe, ne ew Eqliyeta ku bijardeya serbazî tenê dixwaze, pêwîste hikûmeta Sûriyê vê bijardeyê deyne alîkê ji ber ku bijardeya serbazî bijardeyeke têkçûyî ye, tu tiştekî bi ser naxe, tu encamên wê nîne û Belê birêz Sed Harîb êdî li ser erdê tiştekî wisa heye, te dît heta Tirkiye jî dibêje HSD dibe bi fakterê hêzê bête neçarkirin ku pabendî rêkeftina dehê Adarê be li gor ewa ew dibêje. Gelo fakterê hêzê wê bikar be, Hesedê rêveberiya xweser naçar bike, milkeç bike, her tiştekê Şamê bixwaze cêbecê bike? Em em ne em naxwazin ku ew li axaftinê Tirkiyê guhdarî bikin, em berjewendiya xelkê xwe dixwazin, em berjewendiya xelkê Sûriyê dixwazin û hikûmeta Sûriyê jî divê vê yekê bike, em wekû xelkê Sûriyê danûstandinan bike. Bandorên ji derve li ser me nebe, berjewendiyên ji derve li ser li ser me bandorê nekin. Divê divê em parastina berjewendiyên xelkê xwe dikin. Tirkiye hûn dizanin pê çawa Tirkiye dixwaze ku nakokî û alozî zêdetir bibin heta ku berjewendiyê xwe cîbicî bike di nava xaka Sûriyê de. Pêwîst e arasteyek hebe ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve ku biryareke Sûrî Sûrî hebe ji bo berjewendiya hemû aliyên Sûrî ku em bikaribin pêk bînin. HSD, Hêzên Sûriya Demokrat dixwaze aştî hebe, çareseriyên aştiyane hebe. HSD amadebûna xwe nîşan daye ji bo ku ji bo ku bersiva van êrîşan jî bide. Birêz Senharîb Bersom, endamê Şanda Danûstankar ya Rêveberiya Xweser li Qamişlo digel me bû. Gelek spas.